Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelî misilmana di vê sohbeta xwe de em ê behsa aîlê bikin. Yanî aîla zilam û pîrek û zarok em ê behsa wa bikin. Xuda Azze we Celle di sûretê Rûm ayeta 21î de wiha gotiye, Bismillahirrahmanirrahîm Ve min ayatihî en xeleqa lekum min enfusikum ezwacen liteskunû îleyha ve ceale beynekum meweddeten ve rahmeh İnne fî zâlike leâyâtin liqewmin yetefekkerûn. Sadakallâhul azîm. Xuda Azze we Celle di vê ayeta Qur'ana Kerîm de wiha gotiye, Ji nîşanê û ji delîlê mezinatiya Xuda na, ji wan delîlê ku dîlalet dikin li ser yekbûna Xuda, ku Xuda xuliqandiye ji we re, ji nefsa we pîrek ji we re xuliqandiye. Ji bo çi jî? Lîteskunû îleyha ji bona ku win sebra we pê werê, qinyata we bi hevdu werê. Û Xuda Azze we Celle hijê kirin û şefqet û rehmet ê xistiye ara we de, Muheqeq di vî tiştê ku Xuda rehmet û şefqet ê xistiye ara zilam û pîrekê de, evana delîl in ji qewmekî, ji miletekî ku bifikirê, tefekur bikê, duşunce bikê, evana delîl in jê re li ser yekbûna Xuda, li ser mezinatiya Xuda, Çunku mesela di însanê ku ji hevdu belkî hevdu bi xewnê şeva de jî nedîtina, aîlê hevdu jî nas nakin, bi emrê Xuda, bi emrê pêxemberê Xuda bi nîkahê têne cem hevdu, êdî Xuda rehmê têxê dilê wa de, li qarşê hevdu merhametlîna, şefqetlîna, dilê wa bi hevdu dişewitê, Ev jî dîlaletî ser çi ya? Dîlaletî li ser ku Xuda, Xuda kî gelekî mezin a, Xuda ku di îşê xwe de, di her tiştî de hakimê her tiştî ya, quweta wî ji her tiştî re heye. Gelê misilman e hedîseke Pêxember aleyhî selatu weselam jî hatiye rîwayetkirin ji Cabirê kurê Ebdullah, dibê Pêxember aleyhî selatu weselam we'z li însana kir, feqala, Pêxember wiha got, Fettequllahe fi'n-nîsa'î, got di heqê pîreka de ji Xwedê bitirsin. Neheqiyê li pîreka nekin, zulmê li pîreka nekin. Fe-innekum exeztumuhunne bi-emanillâhi, we emanetê Xuda olarek we ji xwe re girtine, yanî emanetê Xuda ne li cem we. Westehlaltum furucuhunne bikelimetillah, bi emrê Xuda, bi suneta pêxemberê Xuda we nîkaha we li xwe helal kiriye. Ji ber wê yekê di derheqê pîreka de ji Xuda bitirsihin, neheqiyê li wan nekin, zulmê li wan nekin. Malûm e wextê ku emanetekê Xuda li cem miho bê, gerek miho xweşik li wî emanetî meyzênê. Sûretê Beqera ayeta 233 de jî Xuda wiha gotiye, Bismillahirrahmanirrahîm, Ve alel mewlûdî lehu rîzquhunne ve kîswetuhunne bilmarûfî. Li ser zilama ku rizqê pîrekê jî temîn bikê bidiyê de û cilê wê jî bidiyê de, Li gorî urfê, li gorî adet, li gorî quweta xwe. Mesela zilam feqîr a, însanê feqîr yê çi cila kirê, yê wê kirê. Çi xwarinê dê, yê wê xwarinê dê. Yanî li gorî wê yê rizqê pîrekê û cilê wê yê diyê de. Yanî. Xweykirina zaroka û xweykirina pîrekê di stûyê zilam de ye. Gelek zilam herê kesba helal bênê, rizqê helal bênê, bênê malê pîrek sadeca yê hazir bikê. Pîrek zengîn jî bê ne lazima wan wan perê xwe li cilê xwe xerc bikê yan li zarokê xwe xerc bikê. Belkî xweykirina pîrekê û zaroka di stûyê zilam de ye. Ama wextê ku pîrek dewlemend bê malê wê hebê, wî malê xwe ji bona xatirê zilamê xwe li mala xwe jî xerc bike, ji zarokê xwe jî xerc bike, ev jî tiştekî baş a. Ama ne mecbûr a ku malê xwe xerc bike ji bona xweykirina xwe û ya zarokê xwe. Hatiye rîwayetkirin ji Suleymanê kurê Emrê kurê Ehwas, wî jî ji bavê xwe rîwayet kiriya, dibê Pêxember aleyhî selatu weselam wiha gotiya, Ela inna lekum ala nîsaîkum heqqen we li nîsaîkum aleykum heqqen. Gotiye şiyar bin, guhdarî bikin, heqê we ji stû pîreka de heye, Û heqê pîreka jî di stûyê we de heye. Yanî heqê zilam jî di stûyê pîrekê de heye, heqê pîrekê jî di stûyê zilam de heye. Heqê zilam di stûyê pîrekê de çi ya? Ku pîrek guhdarê mala wî bê, bê izna wî însanekî ku keyfa wî ji wa re newê wa newênê mala wî, namûsa xwe muhafeze bike, ev heqê zilam di stû pîrekê de ye. Heqê pîrekê di stûyê zilam de ku xwarina wê bidiyê de, cilê wê bidiyê de li gorî adetê neheqiyê wa lê nekê. Yanî ne ku heqê pîrekê tenê di stûyê zilam de heye yan heqê zilam tenê di stûyê pîrekê de heye. Heqê wê jî di stû de heye, yê wê jî di stûyê wî de heye. Çimku di ayeteke dî de Xuda Azze we Celle dibêjê, Dibê pîrekê wa weke cilan e ji we re. Yanî miho distrênê. Yanî miho bi hevdu tê strandin. Zilam dibê sebeb sebebê ku pîrek herê cinetê, pîrek dibê sebebê ku zilam herê cinetê. Însanekî ku pîreka wî jê razî bê, înşallah Xwedê jê jê razî bê ew însan yê çê cenetê. Zilamê pîreka ku zilamê wê ji wê razî bê, ew pîrek jî yê bê sebebê ku herê cenetê. Yanî weke cilane hevdû distirênin û ceneta hevdû ne jî. Yanî bi xêra hevdû cenetê jî qizinc dikin. Di sûretê Nîsa ayeta nozdeha de Xuda Azze we Celle wiha wiha gotiya, Weaşiruhunne bîlmarûfî. Gotiya di qarşê pîreka de qenciyê bikin. Yanî bi wa re bi xweşî derbas bikin. Zorbayiyê li wa nekin. Xeberdana xwe ji wa re bêjin, gotinê xwe ji wa re bêjin, yanî bila muamela we bi pîrekê we re xweş bî. Hedîsa Pêxember aleyhî selatu we selam hatiye rîwayetkirin ji Îbnî Ebbas, wî jî ji Pêxember aleyhî selatu we selam rîwayet kiriye, dibê Pêxemberê rehmetê Hezretî Muhammed Mustefa sallallahu aleyhî we sellem wiha gotiye. Xeyrukum xeyrukum li ehlîhî we ena xeyrukum li ehlî. Gotiye qencê wa yê ku ji mala xwe re î qenc e. Di nava we de en yê qenc ku ji mala xwe re qenc bê. Gotiye ez en qencê we me di qarşê mala xwe de. Yanî ji we hemû bêhtir ez qenciyê bi ehlê mala xwe dikim. Ji ber wê yekê gerek miho dewamlî qenciyê bi pîreka xwe, bi ehlê mala xwe bikê, daqene miho bibê qencê însanan. Sûretê Şems ayeta 70 Xuda wiha gotiye, Bismillahirrahmanirrahîm, We nefsî we ma sewwaha, fe elhemeha fucûreha we teqwaha, Qed efleha men zekkaha we qed xabe men dessaha. Sadaqallahul azîm. Xuda Azze we Celle bi nefsê û wî çiştê ku nefs. Yanî xweşik bi şiklekê xweşik çêkiriye, mukemmel çêkiriye, sûnd xwî. Û îlhamî nefsê kiriye qencî û xirabî. Yanî mesela qenciyê jî dizanî, xirabiyê jî dizanî. Êdî Xuda Azze we Celle sûnd xwariye bi nefsê û tiştê ku nefs wilo bi şiklekê xweşik çêkiriye û îlhama qenciyê û xirabiyê jî dayiyê da, yanî hem îlhama başiyê dayiyê da, hem jî îlhama teqwatiyê ku xwe ji guneha dûr bigirê. Xuda sûnd xwariye bi va gotiye çi? Gotiye Qed efleha men zekkaha. Muheqeq xilas bûwa ew kesê ku nefsa xwe paqij kirbî, ji guneha safî kirbî. Tê weke carna wextê ku dexl bêjing dikirin, sera dikirin tê dexla kevir û qirêj ew li ser dima tavêtin ya safî didanîne devereka ayrî û dihilandin. Êdî însanê ku nefsa xwe paqij bikê ji guneha ew xilas bû. Weqed xabe men dessaha. Xisiriya ew kesê ku nefsa xwe êxistiye lav guneha de, di nav guneha de winda kiriya, bi guneha lewitandiya, ew însan xisiriye. Hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam hatiye rîwayetkirin ji Ebî Hureyra, Divê Pêxemberê Rehmetê Hezretî Muhammed Mistefa wiha gotiye, Sallallahu aleyhi we sellem, La yefrek mu'minun mu'mineten in keriha minha xuluqan radiya minha axera. Gotiya bila zilam kînê, nefretê ji pîreka xwe nekê. Yanî wilo ji pîreka xwe aciz nebê. Xeta ke kir bi wê bi wê xetaya ku pîrekê kirî ev zilam kînê jê nebê, jê aciz nebê. Çima? Dibê eger ku xeta ke wê hebê, exlaqî wê ku keyfa wî jê re nebê newê hebê jî çend exlaqê wê ya xweşa dî hena, Ji ber wê yekê bila jê kînê negirê. Yanî bi sebeb xeta kê miho weqa qenciya winda nekê. Ê hal û hal niha ev çiştê ku meser dibine sebebê ku aîle parçalamîş dibin, dibine sebebê ku aîla xira dibin, xeta ki tê dîtin weqa qenciyê dî winda dikin. Halbukî pîrek li mêşker e. Pîrek xwediyê soza xwe ye. Namûsa xwe muhafeze dikê. Qedirê dê û bavê te dizanê. Qedirê eqrebayê te dizanê. Ema xeta kewê heye, keyfa te ji exlaqê wê re nehat, ma tê va qe tiştê dî li boşê berdî. Gerek wê xetayê miho bidê xatirê waqa qenciyê dî. Êdî Xuda Azze we Cella Me bigerêne ji wa însanê ku ji mala xwe re a qenc e. Me bigerêne ji wa însanê ku nefsa xwe ji guneha paqij kirina. Xuda Azze we Cella di dinyayê de jî qenciyê bidê me, di axîretê de jî qenciyê bidê me, me ji ezabê êgir muhafeze bikê. Xuda Azze we Cella Însanê ku nexweş in şîfa xêrê ji wa re bişênê. Xuda Azze we Celle zarokê me salih bikê, dunya me jî xweş bikê û axîreta me jî xweş bikê, xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.